Temaşevan hêja ez ê niha jî vegerime cem birêz Mihemed Nebî endamê Desteya Rawêjkariya PDKS'ê da ku bêhtir ronahiyê bixine ser krîza nan de li bajarê Kobanê. Kak Mihemed Dembaş ji ber çi bajarê Kobanê gihiştiye vê rewşa xirab di warê nan û ard de ku pêdiviyên herî sereke yê jiyanê ne? Silav û rêz ji we re. Gelek spas kerem ka. Destpêkê dixwazim bêjim eger dengê min Belê kerem ka. Kerem ka. Kobanî wek wê wek herêmê Rojavayê din gişkî wê jî mianatê xwe ne nan tenê gelek mianatê xwe hene. Eger Hesekê îro mianatê xwe av in û Qamişlo kehrebe û deverê din mianatê xwe bitrol in, Kobanê jî gelek mianatê xwe hene. Ji mianatê wan hene esasî ê ku heyatê milete yewmî li ser wek wek kehrebe, wek betrol, wek gaz, wek ard, wek bihabûnê tiştê temwînî ê ku xelk pê hîş dibe va gişkî ne. Lê ser ard biza te pirs kir ez dixwazim bibêjim hûn zanin Kobanê ku herêmeke çandiniya zad dike û û pirî xwe jî genim e û îsal jî berhema xwe gelek pir bû, rêveberî destê xwe da ser ew hikûmeta hikûmeta rêveberî destê xwe da ser wa zadî wa genimî û gişkî ji xwe re bir û da taciran. Wa taciran jî gişkî derxiste herême dervayî herêmê Rojava gişkî û îro careke din xelkê me mianatê ard dibîne ye. Ew arda yanî bi rastî ew firnê esasî dişixulin e. Bes ard ji firnê hane ew vê firnê mehellî ew firnê ku nanê dirnaxlî çê dikirin ji neh hezarî ji wan re kirin 25 hezarî. Wan jî bilmiqabil nan biha kir xelkê nekirî ew firna sekinî ne. Û îro careke din za dengê min Belê kak Mihemed belê kerem ke berdewam be. Îro xelk mihanatan dibîne. Va mihanatana jî teb'an ji halê siyasî eks dibe ku mihanat li ser li xelk mihanatan bibîne, mihanatê miîşetê yewmî îro rewatib tune ne, îro şixul tune ne, îro nefsî xelkê ne mirtah e, xelk bi tirs e. Vana gişkî vedigerin mesûliya vê Hikûmate ye. Baş e Kak Mihemed, Kak Mihemed madem Kak Mihemed madem ev firneha sekinî ne, madem jimareyek firn sekinî ne. Hikûmeta xetewat ne bavê, xetewat ne dirust, xetewat ne xizmetî welatiyan dikin û kanibin van meşakilê xelkê mualeje bikin ji bo çişkî xelk kanibe rehetiya xwe bibîne. Baş e Kak Mihemed dengê min dibihîzê? Eger mualejekê nebînin û xetewat ne rastî û nebînin û wa kesê ku fesadê dikin dûra xwe xin, vê va xelka pir û pir mihanatan bibîne û dibîne û vê berhemê xwe jî ne li salihî wan be û ne li salihî va welatiya gişkî be ye. Careke din ez dibêjim Kobanê wek Hesekê ye, wek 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 Qamişlo ye, wek Dirbasê ye, ew mihanatê me giyan bi hev de girêdayî ne û va jî cihdekî dixwaze, cihdekî ku bi tevayî Ew cehda jî dixwaze ku va miletê Kurd gişkî bi tev di hev de bi yek be ku kanibe mesûliya xwe rake û kanibe rêça xwe veke û kanibe xizmeta miletê xwe ke. Eger her kesek di riya xwe re xwe bike xwedî rêveberî vê kêmayî tê de pir bin û vê milet jî temelê wan bide ya. Gelek. Niza dengê min dibihîze kak Mihemed dîsê cara min hewl da pirsê ji te bikim niza her te diaxivî te dengê min nedibihîst. Dengê min hedibihîzê? Kerem ke. Madem tu dibêje tu dibêje firn hatine girtin. Firnê Kobanê ji ber giraniya erd. Niha nan çawa tê dabînkirin li bajarê Kobanê? Xelk çawa nanê xwe dabîn dike rojane? Kek Zenar em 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 bi rastî bêjin yanî ezba nanê hanê adî tune ne. Ji ber bes çi mişkile ye ew nana nerm e ne wek ew ew nanê hanê ku bêjin ji ji nuhî ji nuhî rind e ew nanê hanê reş e genimê xwe kevn e genimê Kobanê nî gî derket kete dest ticaran û ticaran derxiste derveyî herêmê Kobanê. Baş û kêşa sûtemeniyê kak Mihemed, sûtemenî, benzîn û ew nakê. Benzîn, neft weke te behs kir di gotina xwe de. Ew çi kêşaya herî mezin heye yanî rewşa wê çawa ye tê dabînkirin yan jî ew jî krîzeke bûye krîzeke mezin li bajarê Kobanê? Kak Zinar, Benzîn bes li herêma Kobanê tune ne. Xelkê Kobanê ê ticar, ê bazirgan darin ji alê Reqê û Dêrê tînin tên. Eger li tirê benzînê 20 wereq e, li Kobanê bi 1500 wereq difiroşê. Û cerê xaze jî qut in, cer heqê xwe 2000 in. Îro bazirgan, ticar ê ku ê ku bi bi qûtê xelkê dilîzin ewana tînin têne cerekî bi 10,000 û 15,000. Xelk feqîr e. Xelk nikane van peran bide. Dibe ji van re hillek were dîn. Dibe Dibe hillek were dîn, dibe kes ne mesûlê vî welatî rake, dibe bi dest wan bazirganan de berre nedin. Baş e, gelek spas ji bo birêz Mihemed Nebî endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokratê Kurdistana Sûriye ku tu bi me re bûyî gelek spas.